Geylan Tahir şehrema Kurdistana Irakê ev mêvan hatibûn Serokwezîr Erdogan jî piştî civîna xwe ya Kazlı Çeşmeyê hat vê derê axaftinek kir. Em niha jî berê xwe bidin Olimpiyatên Tirkî Geylan Tahir strana Urfa gotiye em nê guhdarî bikin. Berê temaşevan neja Serokwezîr piştî mîtînga Kazlı Çeşmeyê rastî jî gelekî westiya bû vê heftê gelekî betilî lêbelê digel vê ekê beşdarî Olimpiyatên Tirkî da peyamên girîng da got li aliyekî du wêneyên Tirkiyeyê li aliyekê xerabî wêrankerî talankerî li aliyekê jî xweşî qencî û başiyê û balkişan ser Olimpiyatan û xweşiya Olimpiyatan ji ber ku dengê Geylan Tahir gelekî eciban wekî tê zanîn ev xort bi Kurdî jî gelekî xweşik bistira li Amedê li Mêrdînê stira bû me anî bû ser ekranê Serokwezîr jî rabû ser linga û wî çepika xwe ji bo Geylan Tahir rojnameya bugûnê jî em karin vî rengî